Dema xweş bibînerên hêja îro 20 Nîsan 2024 ango roja şemiyê rojeke din ya dawiya heftê û bi bernameya rojava ronahê em li pêşiya we ne. Mijar û bûyerên serekên di nava heftê de weke rojev derketine pêş jî em ê îro careke din binirxînin bi hevalên xwe yên navenda nûçeyan re û her wiha bi taybet mijarên ku weke bûyer û weke rojev a sereke derketiye pêş jî ji êrişên dagirkeriya dewleta Tirk hema yên ji destpêka heftê heta dawiya heftê bigire li aliyeke din têkoşîna li dijî DAIŞ'ê hemwextî vê yekê bêdengiya vê carê di qada navneteweyî de ya li hemberî ev têkoşîna ku ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ve li dijî DAIŞ'ê tê kirin bêdengiya heyî hemwextî vê yekê gefxwarinên dagirkeriya dewleta Tirkiyê hem yên li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê li aliyeke din li Başûrê Kurdistanê trafîka dîplomasiya di navbera Enqere, Bexda, Hewlêrê de hemwextî vê yekê helwesta PDK'ê ango em bijîn gotinên ku ji aliyê rêderên PDK'ê ve têne kirin rewşa li Rojhilata Navîn ango Rojhilata Navîn ya dikele ber bi ku ve diçe wê bi encamên bi çi awayî yên şerê di navbera Îsraîl û Îranê de bi xwe re bîne ev weke rojevên serekên ku derketin û pêş li aliyeke din êdî sêhê Gulanê wê hilbijartinên şaredariyên li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyeyê pêk were. Xebatên van hilbijartinan bi çi awayî dewam dike, tifaq wê bi çi awayî bin li aliyeke din partiyên siyasî wê çawa bikaribin beşdar bibin ev ji weke mijareke din ya serekiya di nava heftê de derketibû pêş û herî dawiyê jî ji xwe yek ji rojeva daîmî ya xelkê herêmê ya beşên li Kurdistanê û li derveyê welat jî ew jî şikandina tecrîda li Îmraliyê û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye di vê çarçoveyê de hem hevdîtinên ku bi CPT re hatin kirin û hem jî çalakiyên ku li ser asta Herêma Bakur Rojhilatê Sûrî hatine kirin jî weke rojevên sereke derketibûn pêş. Em ê van rojevan jî bi hevalên xwe yên navenda nûçeyan re nîqaş û guftûgo bikin. Ji bo vê yekê jî îro careke din bi me re amade ye pêşkêşvan û edîtora Bultena Jin ya navenda me ya nûçeyan Newroz Demhat û hevalê me edîtorê beşê Erebî Hesen Remo bi me re amade ye. Ez destpêkê bi xêrhatina we dikim û dibêjim rojevên di nava vê hefteyê de Rojeveke têr û tejî hebû. Em hema ji bûyera destpêka heftê û dawiya hefteyê dewam bikin. Ew jî êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê bû. Ji bo vê yekê Newroz tişt dibêje. Belê em spasiya te dikin. Belê Serdar ji xwe eger ku mirov rojeva giştî binirxîne, ev êrîş eger ku piştî hilbijartina taybet carek dîtirê ev liv û tevgera li ser herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê zêde bû. Hem hedefgirtina sivîla carek dîtirê pêk hat, li gel wîna jî yek bi yek Kobanê ku nimûna wê nebû ku eger mirov vê yekê jî bigire, hedefgirtina jinan dîsa sereketê de çêbû. Helîme Osman, Helîme Mihemed Osman ya ku rêvebera rêxistina Sara bû ku di salên şoreşê heta niha di nava xebatan de cihê xwe girtiye, yekser hedefgirtina wêna jî carekê dîtirê dide nîşandan ku dewleta Tirk a dagirker de ji Hedefgirtina jinan bernade ango yek ji hedefê wê sereke dîsa bikaribe vê têkoşîna ku bi pêşengiya jina tê meşandin yek bi yek ji holê rabike. Helîme Mihemed Osman jî yek ji wan jina bû ku salên dûv dirêj di nava vê xebatê de cihê xwe girtiye. Li gel wîna jî Serdar. Dikarim yekê bi wir ve girê bidin bi taybetî di hilbijartinên li Bakurê Kurdistanê de jî helwesta jinan derbekî xurt li rejîma faşîst ya AKP'ê dabû. Berê jî êrişên li ser herêmên pêk dihatin û careke din jinên pêşeng dibûn armanca êrişên qirkirinê. Hema piştî hilbijartinê bi vî awayî careke din êrişên li ser pêşengên jin yên li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê pêk anîn ne tiştekî wisa tesadufî ez xwe dibînim. Belê ji xwe eger ku mirov li hilbijartinên Bakurê Kurdistan û Tirkiyê meyze bike hem Dem Partî Dem Partî di nava Tirkiyê de partiyê Tirkiyê de bû yekem partî ku di rêjeya jin de ewqasî hilbijartin bi ser xistî. Li gel wîna jî di gelemperiya Tirkiyê de hema rêjeya rêjeya hevşaredarên jin ji ê xorta zêdetir bû. Di gelemperiyan de eger ku mirov lê meyze ke heta di giştî Tirkiyê de Gulistan Sunik hevşaredara Batmanê ku 64% zêdetir deng girtin aslında ew bersivekê sereke bû ji bo desthilatdariyê. Heman demê bi feraseta ku dixwaze li Batmanê bidin meşandin ango feraseta paşverû ya ku li ser zîhniyeta DAIŞ'ê tê meşandin xwe bi rêxistin dikin ew bersivekê sereke bû hem ji AKP'ê re hem ji MHP'ê re heman demê ji HUDA PAR'ê re ev bersivekê sereke bû min nika ji wê yekê bigire dest. Yanî li Bakurê Kurdistanê têkoşîna jin tevîgirtina rêxistinên yên jinan li Bakurê Kurdistanê û yê Tirkiyê xwe vekişandina Peymana Stenbolê ji wîna Her çiqasî yekem partî bû ango welatek ku di îmzekirina Peymana Stenbolê de cihê xwe girtî û xwe jê vekişand jî. Aslında têkoşîna jinan em bibêjine bi hebûna derneka, bi hebûna saziya vê ve girêdayî nîne. Hebûna jinan, rêxistinkirina jinan hevdugirtina wan e. Hem de bi taybetî li Bakur Rojhilatê Sûrî li Rojavayê Kurdistanê. Nîşaneya wî ne ango mirov dikare bibêje dengê ji Bakurê Kurdistanê bilind dibe, bersivdayîna wî ne ji Bakur Rojhilatê Sûriyê tê dayîn. Li gel wî na jî tesaduf nîne ku mirov di salvegera Nûzdemîn a damezrandina KJK'ê de van êrîşa berhewa bigire. Çima? Ji ber KJK yek ji sîstema rêxistinî ya civakî û bîrdozî a rêxistinkirina tevahî jinan e. Ne tenê li Bakur Rojhilatê Sûriyê ev wisa ye, li her cihê ku jinek tê de cihê xwe digire. Li Ewropa jî wisa bi sîstemeke cuda xwe bi rêxistin dike. Ango çawa ku sîstema KJK'ê hemû civak xwe di bin sîwana wîna de bi rêxistin dike bi beşên cuda, KJK jî bi heman rengî sîstema xwe dide meşandin. Di pîrozbahiya wîna de hedefgirtina jinan aslında mirov ne tenê dikare bibêje tirsek e. Heman demê dixwaze têkçûyîna xwe, têkçûyîna DAIŞ'ê ya ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê çûyî carek dîtirê dixwaze va sîstema xwe heman demê xurt bike, ew jî bi hedefgirtina jinan. Bersivê jinan jî çêbû bêguman hem rêxistinên sara. Daxuyaniyên bertekên jinan û saziyên yê Kongra Star yê rêxistin jinan jî têkildarî vê yekê jî hebûn û helwest baweke eşkere weke demên derbasbûyî jî helwesta xwe diyar kiribûn. Hesen li aliyekê em temaşe dikin ji hema ji xwe êrişên dagirkeriya dewleta Tirk ji destpêka salê ve hema bi awayekê bi weke qonaxeke nû ya hîn dijwartir da destpêkirin. Lê dina ji destpêka heftê heta dawiya heftê jî ev êriş hem bi bejahî hem jî bi hewayî de pêk hatin ji xwe na hevala me Newroz ji qala wê yekê kir girtina armanckirina pêşengên jin yên di van êrişan de diyar e ku yanî hem metirsî hem jî wisa ku bijin tola tiştekê dewleta Tirkiye dixwaze helîne ji van jinan. Yani demoka em dibêjin jî em dayik û xwişkên xwe dibêjin em wisa êdî nekin wisa bila cuda neyê fêmkirin. Lê tevî vê yekê jî berxwedaniyekê bêhempaya wan jî heye. Bêhempaya ku jin jê re pêşengtiyê li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyeyê dike. Hesen ev aliyekê têkoşîna li dijî DAIŞ'ê heye. Li aliyekê têkoşîna li dijî madeyên narkotîkê heye. Li hemwextê vê yekê jî ji bo ewlekariya herêmê, aramiya li herêmê em bijîn pêngav tên avêtin, xebat têne meşandin lê tevî vê yekê jî her ku diçe êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê zêdetir û dijwartir dibe. Gelo em dikarin bêjin her ku civak xwe hîna komî ser hev dike ev êrişêna jî zêdetir dibe? Belê ji xwe hişmendî ya dewleta Tirk ya çeteyên DAIŞ'ê heman hişmendî ye. Ev di salên dirêj de ji 2013 ve dema DAIŞ derket wê demê jî ji xwe faşizma AKP'ê ser desthilatdarî bû heman zihniyet tê meşandin. Taybet li ser herêmên Rojava Bakur Rojhilatî Sûrî. Girêdana êrîşên dagirkeriya Tirk Yekser hedefgirtinan pêşengên jin çi manê? Ji ber ku ev pêşengehan ê ku civakê bi rêxistin dikin. Niha di şoreşa Rojava de, şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî de hat îspatkirin. Her kesî bi çavê xwe dît ku rola jin dilîzê du qatî rola mêr e. Çi manê? Ji ber ku him têkoşîn ji bo jin perwerde kirin, him de jî civak bi rê ve birin. Xebatê ku didê meşandin du qatî xebatên mêr e. Ê jinên Bakur Rojhilatê Sûrî di salên dirêj dê têkoşînê de, deh salên derbasbûyî de têkoşîna ku dan li hemberî çeteyên DAIŞ'ê, li hemberî dagirkeriya Tirk, li hemberî êrîşê wênekê, li hemberî zihniyeta desthilatdariyê, li hemberî faşizmê, li hemberî madeyên narkotîkê, li hemberî hemû cûrên îşkencê, Hemû cûreyên hewldana şerê taybet rola wan diyarker bû. Ji ber wê yekê jî ev bin armancên dagirkeriya Tirk. Belkî niha ke em di van herêmê han da em bêjin destê DAIŞ'ê nagihêje ku êrîşên bi vî rengî hanekê pêk bîne. Dewleta Tirk a dagirker şûna wê nake van êrîşa pêk tîne. Yanî dem bi dem em bala xwe bidinê de dagirkeriya Tirk û DAIŞ'ê bi hevdu re dikevin nava liv û tevgerê de. Dagirkeriya Tirk ji aliya zimanî de pêşengan hedef digire. DAIŞ jî çeteyên DAIŞ'ê jî dixwazin li ser erdê dixwazin êrîşan pêk bînin. Belkî ji ber ku hêzên ewlekariyê û YPJ û YPG û QSD erkê xwe re dibin yan di nav bajaran de di herêman de di aliyê ewlekariyê de Pir xebatê wan ê kê dewam dike yanî çavê wan nayê girtin şev û roj bajaran kontrol dikin, riyan kontrol dikin. Derfetê DAIŞ namîne ji ber wê yekê jî dagirkeriya Tirk bi vî rengê hinekê êrîşa pêk tîne. Wek min got zihniyet heman zihniyet e. Dagirkeriya Tirk çima ji jinan aciz e? Me got bi sal hatine salvegera rizgar damezrandina KCK'ê ve êrîş pêk anîn. Ev ya wek ku dixwazê vê peyam de ez ê ji jinan tolê bigirim. Ji ber ku jinan pêşengtî kiriye li herêmên parastina medya li Bakur Rojhilatî Sûrî li Bakurê Kurdistanê di hilbijartina de ev ê hemû jî desthilatdarî çi tirsê? Jin ditirsê. Dema jin azad dibe Bêguman civak azad dibe. Dema civak azad bibe wê çaxî ciyê desthilatdaran namîne. Înha faşîzma Tirk di rewşeke wilo de jiyan dike. Yanî wek ku dibêjin nefesa xwe ya dawî dikişîne. Îda îda li ber dibêjin mirinê kesê ber ber sekeratê ye. Yanî dewleta Osmanî ya di destpêka 1900 de çawa bûbû însanên nexweş û wisa qirîz jiyan dikirin hakê faşizma akp MHP ya heyîn hakê heman qirîzan jiyan dike. Ji ber wê yekê em bala xwe binê de wek weke gurekî derdorê xwe giştî dixwaze şer bike. Yanî wekî li her derê çi ji destê nakê werê. Dibînê li Bakur Rojhilatê Sûrî êrîşan pêk tîne. Gefan li ser Başûrê Kurdistanê dixwe ku êrîşan pêk bîne. Li alîkî din de li herêmên din ê ku dagir kirî di Sûrî de li Idlibê li wir Nakokiyan dide avakirin yanî çeteyan û rejîmê lev dixe, çeteyan û gel lev dixe yanî bi hemû şêwazan dixwaze tenê şerek di Rojhilata Navîn de yanî di welatên derdora wî de dixwaze şerekî mezin biqewime. Şerê mezin wê nefesekê ji xwe re pê bistîne ku hinekî dî dema xwe dirêj bike. Yani hakê hewldanê Tirkiye ê ku heyî hemû hewldanê wê neke ku krîzek şerekî mezin di Rojhilata Navîn de derxe. Piştgiriya wê ji alîkî ve ji Hemas re, piştgiriya wê ji Îsraîl re. Dixwazî şer bela bibe. Mudaxeleya mudaxeleya wê yanî yanî em bala xwe bidine de tenê eger em rewşa Libnanê bi xwe jî mesela di Libnanê de Tarablusê de ciyê Sunne ye mudaxeleya wir dike hemû jî dibin belkî bi awayekî rasta rast nikare bi navê IHH ya arîkariyê mudaxele dike. Ji vir Nîcer li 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 di orta Efrîqa de ye. Yanî di navbera wê neke bi hezarê kîlometre ye. Çeteyên Sûrî dişênê wir dixwaze yanî li kû dera cîhanê teqênek çê bi şer û pevçûn berfere bê faşîzma Tirk vî rengî dest dike. Alozî heye li kû dera alozî heye kevirê ku radike til Ji ber wê yekê jî em dema em pê ve em bêjin ez gor mijara DAIŞ'ê jî dema em bala xwe bidinê de ji kengî ve êrîşên DAIŞ'ê zêde bûne Yanî ev em niha ke di meha Nîsan de ev çar meh bê yanî ev pênc mehê êrîşên DAIŞ'ê li ser herêmên hikûmeta Şamê zêde bûne. Yanî hewldanê wê li êrîşan Bakur Rojhilatê Sûrî jî çeteyên DAIŞ'ê heye. Yanî herî dawî îro vê sibê jî Qesedê operasyonek derdora Hesekê li dar xistibû. Derdorê 38 çeteyan girtibû. Dagirkeriya Tirk ji ber ku dixwaze her krîz çêbibe Çeteyên DAIŞ'ê dana kirine li vû tevgerê de. Em bala xwe bidine de êrîşên ku çeteyên DAIŞ'ê di ji destpêka salê heta wek nihakê pêk anîne, zêdetirî 150 êrîşî ser herêmên hikûmeta Şamê pêk aniye. Hejmarek zêdetirî 150 60 leşkerên hikûmeta Şamê hatine kuştin, 38 sivîlên sivîl di wan herêma de hatine kuştin. Yanî rojane em bala xwe bidin li herêmên Dêrezorê di bin kontrola hikûmeta Şamê de êrîş pêk tên. Li aliyê Reqayê herêmê bin hikûmeta Şamê de êrîş pêk tên. Li aliyê Hemayê pêk tên, li aliyê Humsê pêk tên. Hewldanek heye li aliyê Siwêdayê tevlîhevî li wir derxistin, DAIŞ bi ser wan de şandin. DAIŞ bêguman nihakê xeteriyeke jî ew ku di demên derbasbûyî de misal bêjin dema ku li tevgerên çeteyên DAIŞ'ê çêdibû her kesê dikir hawar aha DAIŞ dîsa zindî dibe lê tevî ku têkoşîneke bêhempa ya vê carê ya ku ji aliyê em bêjin Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ve tê meşandin hêzên asayîşê li aliyekê ji bo ewlekariya herêmê di nava operasyonan de ne û li hemwextê vê yekê em an bêjin di qada navnetewî de Bêdengiyek heye, ev jî guman an ku em bijîn pirsa gelo dewleta Tirkiyeyê ji bo ku em bijîn ev têkoşîna li dijî DAIŞ'ê an ku em bijîn ji bo ku di bin re bin re DAIŞ êdî xebatên xwe hîn berfirehtir bike û bal nekeve li ser heta ku careke din xwe li ser lingan girtê peyman dane îmza kirin, bi hinekan re îtifaq çêkiriye heta ku ev bêdengî heye û di nava wê de jî çeteyên DAIŞ'ê pêk tîne. Mesela DAIŞ kengê dikeve rojevê dema ku êrişê Rûsya pêk hat careke din DAIŞ ket êrişê kengê em bijîn bûyerek li welatên rojavayê rojhilatî pêk tê DAIŞ dikeve rojevê lê rojane fermandar partiyên siyasî rêveberiya xweser li bakur rojhilatê Sûrî dibêje ya hawara çeteyên DAIŞ'ê metirsiya herî sereke ye were em vê yekê çareser bikin lê hem wextê vê yekê hîna jî bêdengî heye û ji bo çeteyên DAIŞ'ê qet liv û tevgereke em bijîn di qada navnetewî de dernakeve. Belê Serdar niha ji xwe heval Hesen got Ev dema ku êrîşên wisa bi gelemperî taybet jî em bibêjin Rojhilata Navîn wana ev êrîş zêde dibin. Em bibêjin şerê Îsraîl yê Hemasê ye li gel wîna yê Ukraynê wan e. Di van pêvajoyan de. Dewleta Tirk a dagirker va çeteyên xwe dişîne li ser herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê, ser gelemperiya Sûriyê. Ango ji bo ev çavê çavê van çeteyan ku çavlênarîneke zêde se were qutkirin, heman demê berê wan vegerê cîhanê, berê we vegerê welatê dîtirê. Niha em bibêjin şerê di rojevê de kî derê ye? Em bibêjin şerê Îsraîl û Hemasê ye. Li gel wî na jî şerê Ukrayna û Îsraîlê ye. Heman demê yê Rûsya ev şerê nakokiyên di navbera we de derkevin heman demê lêdana ABD li Îranê, bersivdayîna Îranê li gel ABD ev li bo tevgerê henî dema çêdibe dewleta Tirk a dagirker firset dibîne ku van êrîşê xwe zêde bike. Ango rêxistinkirina çeteya zêde bike. Çima ji bo ku kesek êdî vana nebîne. Her kes bikeve nava hewldanê dîtina xwe ango nakokiyê di nava xwe de çareser bike. Tirkiye bi van çeteyê xwe carek dîtirê dixwaze aramiya li Bakur Rojhilatê Sûriyê têk bibe. Li gel vîna jî. Herî dawiyê Newroz, herî dawiyê fermandariyê Qesedê ji fermandarên Qesedê jî. Belê. Endamê Fermandariya Giştî yê Qesedê. Hêzên mezin yên cîhanî li pişt van çeteyên DAIŞ'ê ne. Belê. Serdar niha heman demê Endamê Fermandariya Giştî yê Qesedê Luqman Xelîl Di hevpeyvîna xwe ya dawiyê de ragihand ku xeterî zêde bûye, operasyon têne lidarxistin lê li gel wîna jî bêdengî heye. Niha tişta ku derdikeve holê ev e. Hêzên koalîsyonê yên ku li vê derê cihê xwe digirine, ma ne dibêjin ji bo têkbirina çeteyên DAIŞ'ê em li vê derê ne? Ne ji bo ev xeteriya li ser herêmê em ji holê rabikin li vê derê ne? Ê wê demê yek, hêzên koalîsyonê li hemberî van çeteyan çima bêdeng in? Eger ku dibêje hêzên mezin van êrîşan dibîne û bêdeng in qasda wan jê çi ye? Li gel wîna jî ev hêzên ku di sala 2014, 15, 16 heta 2019 bi operasyona têkbirina çeteyên DAIŞ'ê li Baxûzê de roleke gotin em roleke sereke dileyîzin di têkbirina çeteyên DAIŞ'ê de. Ê çima niha dengê xwe nakin? Eger ku dengê xwe nakin çi danûstandinên wan a bi hevdû re hene? Li gel wîna jî herî kêm 11,000 jin û çeteyên DAIŞ'ê tenê di kampa Holê de hene, kampa Newrozê de hene. Ev xeteriya ku cîhan dibîne, heman demê rêveberiya xweser bang dike, hewar dike, denglêkirin nîne. Li gel wîna jî ne tenê wan e. Ev çete ew qasê êrîşî hikûmeta Şamê dike. Li gel wîna jî gundê wan desteser dikin, rêya xwe dikine, kesên ku diçine ji xwe re çûlê wana dikujine, direvînine. Hêzê hikûmeta Şamê jî heta niha hikûmeta Şamê jî bersivekê tund nedaye va çeteyê DAIŞ'ê. Şerekê pir dijwar nedaye meşandin. Tam tersî ne. Tu her dibîne li hemberî wana bêdengî heye. Ev êrîş ser we de tê bêdengî tê çêkirin. Li gel wîna jî welatên mezin ji xwe şirîkatiya vê yekê dike. Herî dawî duh di nûçeya de derket ku dibêje Tirkiye sereke welat e ku Çeteyan bi rêxistin dike. Gelo ev nû e? Na ne nû e. Dinya dizane ku ev ne nû e. Em bibêjin li Adana heye, li Batmanê heye, li gelek cihê cuda hene ku Ruha bûye navenda wîna. Ruha bûye navenda sereke ya ku perwerdekirina wîna. Tevî ku ev hemû akademiyên sereke de tê dîtin. Meşên xwe yê girseyî di nava bajare de davijin. Gelo ev welat nabînin? Dibînin e. Lê bazariya ku di navbera Tirkiye û wan welatan de rê dide ku ev çeteyên heyên DAIŞ'ê ku xwe bi rêxistin bikine û li gel wî ne ji wek heval Hesen gotê ne tenê li Bakur Rojhilatê Sûriyê van çeteyan digirin dibin Başûr di bin navê Pêşmergeyê Roj û tiştên wisa de. Heman demê va çeteya dibe li ku dera tevlîhevî çêbe Tirkiye dibêje ez heme ku vê tevlîheviyê kûrtir bikim. Agirek kur hebe Tirkiye benzînê lê dike geştir dike. Yanî ev xeteriya ku niha rû dide bêguman wê bibe bela serê her kesekê. Serî de jî li Bakur Rojhilatê Sûriyê ku ev xeterî çavkaniya wî na DAIŞ lê xwe bi rêxistin dikin em bibêjin li Sûriyê ne tenê wê li vê derê de bibe bela wê li tevahî cîhan herî dawî li welatên ku DAIŞ'ê ev çalakî lê kirin jî rastiya wê derkete holê. Niha ez vê bêjim niha ê ku serkêşiya vê nake dikin niha welatên rojavayî niha erkê ku dane dagirkeriya Tirk yani tiştek beramberî tiştek e. Tê Kurdan qir bike, Kurdan qir bike, kîmyasalê li hemberî wan bikar bîne, nukleerê bikar bîne, êrîşan pêk bîne, binesaziya wan hedef bigire, ev hemû sûcên şer in, têne kirin, kesekî cîhanê qala wê nekiriye. Destûrê didin dagirkeriya Tirk. Tu pêlana te ye sereke, armanca te ye sereke. Tu Kurdan tune bikî, em wê derfetê didin te, em çavê xwe ji hemû tiştî re digirin. Lê ema çeteyên li cem e, çeteyên li cem e, gerek tu wan ji herêmê me derxî, tu bi kar bînî. Tu bi kar bînî li ji bo bercewendiyê, kê ji bo wan bercewendiyên taybet em bêjin NATO. Bala xwe bidine de, êrîşê wan li Rûsyayê berfere çêbûn. Herêmên ku tê de hene, çeteyên DAIŞ'ê ku hekê liv û tevgera wê tê de heye, Sûriyê sereke, herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî yan jî Sûrî bi sereke, Rûsya tê de heye. Li Lîbyayê li vû tevgera wan heye, Rûsya tê de heye. Li Nîcerê heye, ji ber ku ê ku darba leşkerî pêk anîne hevilbendê Rûsan e. Niha wan çeteyan dişiyê ne wir. Niha dagirkeriya Tirk şerta wê yan jî tifaqa ku bi NATO re girê dayî ez ê Kurdan qir bikim hûn çavê xwe jê re bigirin, saziyên navnetewî giştî çavê xwe jê re bigirin, beremberî wê nekê ez ê welatên Ewropayê, welatên Rojavayî ji çeteyan paqij bikim. Niha em bala xwe bidinê de li di havînê de ya tîma futbolê Hesen wekî kozeke karanînê jî heye ne tenê parastin heye koz karanîn e. Ji xwe ji bo berjewendiya vê hemû ji bo berjewendiya ji bo Yanî wekî deftereke, qelemeke destê wî nade tu van tiştanekê ez ê bikişînim ser serê te. Ji xwe dema dagirkeriya Tirk erê li alîkî de berjewendiyê wan dimeşîne ema ji bo xwe bi kar tînê. Her welatek bi awayekî rast rast nikare destwerdan di welatekî din de bike lê bi komê ev komên çeteyên ku terorîst di qada navneteweyî de bin dibin de bin de piştevaniya wan kirin û bi ser welatên din de birin ev yek ji taktîkên ku ji aliyê welatên emperyalîst ve gelek caran dihat meşandin ji xwe her di heman çarçoveyê de ma ê ku Talîban li dijî Rûsyayê de karanîn Amerîka bû. Niha Serdar du koz hene di destê Tirkiye de ku li hemberî van welatên rojavayî kar tîne. Yek penaber in, di du jî çeteyên DAIŞ'ê ne. Niha bi milyonan penaber li gel xwe bi cih kiriye, dixwaze yek aboriya xwe ya di navxweyî de bi van alîkariyê ku ji derve tê ji holê re bike, têk bibe û li gel wîna jî van penaberên ku li nava destê xwe de digire weke kozekê her carî dibêje ku eger ku tu van tişta bikî ez ê penaberan berdim ser welatê te. Li gel wîna jî ev çetê aynen yanî bi erzantiyê Niha Tirkiye, welatiyên Tirkiye bi xwe li hemberî Tirkiye radibine. Dibêje ev penaberên ku têne bi heqdestekê erzan yanî cuda çareyeke wan nîne, bi heqdestekê erzan kar dike êdî welatê Tirkiye têk çûye. Alem em di ser medyayê de dibînin heman demê di ragihandinê de dibînin ku welatiyên wîna bi xwe gelên Tirkiye bi xwe çawa li hemberî wê radibe. Ev kozê ku dewleta Tirk kar tîne bêguman Wê carekê di destê wî na de ji xwe niha teqiyayê zêdetir biteqê ku herî dawî nefesa xwe distîne. Di hilbijartina de têk çû, heman demê di penab di mijara penabertiyê de êdî ji rotayê derketiye, di çeteyên DAIŞ'ê de ji rotayê derketiye, êdî ev tayisandinên xwe li ser tevahî welatên Rojava jî dikine. Her carî teqînek çêdibe, 102 kes, 200 kesê wana têne kuştin. Dibêjin lêpirsîn didin çêkirin. Wê demê tevî ku lêpirsîn, merkeza lêpirsînkirinê diyar e jî Tirkiye ye. Lê çima li cihê cuda digerîne? Yanî ev jî nîşana pirsê ye ku her carî ev şirîkatî dide nîşandan. Dewleta Tirkiyeyê ev yek jama destpêka şerê li Sûriyeyê ve ev çete çêkirin, rêxistin kirin bi navên cuda ji bo xwe bi kar anî. Heta herî dawî ev yên xwe qaşo opozîsyon dibînin, muxalefetê dibînin jî dibêjin berê armancekê me hebû me dizanî ji bo çi em şer dikin lê niha tenê Em wê yekê dikin ku dewleta Tirkiye ji me çi dixwaze, em wê em wiya pêk tînin. Yanî weke me dev ji doza xwe berdaye, em li pey daxwazên dewleta Tirkiye pêkanîna wê yekê ketin û ev yek ji xwe bûye sedema ku hem rewşa li nava Tirkiye bi vî awî bû hem ji rewşa li Sûriyeyê jî gihiştiye heman astê. Di heman wextê de lê ema Hesen me gotiye niha çeteyên DAIŞ'ê ne rojeke, ne du roj e, ne sê roj e, Ev çeteyên DAIŞ'ê ji roja destpêkê heta roja îro jî weke yek ji xeterên herî sereke hate dîtin. Heta ku Ebû Bekir Bexdadî hate kuştin, Serokê Amerîkayê Donald Trump derket û sab DAIŞ ji xwe ew piştî wê daxuyaniyê ku ku dibêje me DAIŞ têk bir. Lê di bin re bin re çeteyên DAIŞ'ê niha ji wekî te gotiye hema bir rojane li herêmên Çolistana Sûriyê Li vir şer heye li aliyeke din ji bo pêkanîna teqemeniyan êrişên eynî li Bakur Rojhilatê Sûriyê hewldana dide meşandin lê yani girîng ew e ku hêzên ewlekariya hundirîn hêzên ewlekarî û her wiha hêzên Sûriya Demokratîk qesê de ji bo vê yekê hinek di amade başiyê de ne ji bo hişyarî ne nahêlin ku em bijîn aramiya li herêmê têk biçe. Her di heman çarçoveyê de niha em hinekî qala wê yekê jî bikin, trafika dîplomasiya vê carê dewleta Tirkiye ji bo pêkanîna êrişekê hîn berfirehtir ya li ser Beşeke din yê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê û Herêmên Parastinên Medyayê di nava Bexda, Hewlêr û Enqereyê de di wê sêgoşeyê de trafîkeke dîplomasiyê digere. Em bijin piştî sibana du sibê wê Erdogan serdana Îraqê bike piştî 12 salan. Piştî 12 salan Erdogan neçar dibe serdana Îraqê bike ku ji bo ku êrişeke gengas ya ku em bijin li dijî Başûrê Kurdistanê pêk were Erêkirinê bixwaze. Beriya wê yekê Serokwezîrê Iraqê Sûdanê li Washingtonê bi Serokê Amerîkayê Joe Biden re hevdîtin pêk anî lê tişta ku di wê hevdîtinê de herî zêde bala min kişand ji ku dibêjin danûstandin em bibêjin hevdîtin têkildarî rewşa ewlekariyê bo hebûna hêzên koalîsyonê li Iraqê bo li aliyeke din geşkirina têkiliyên dîplomasiyê bû lê gotina ku tê gotin dibêje. Divê petrola Başûrê Kurdistanê ji bo dewleta Tirkiyê were şandin. Yanî em bijin beriya ku Erdogan serdana ango êrişeke dewleta Tirkiye li dijî Başûrê Kurdistanê pêk bîne, bije Iraqê tu piştevaniya Tirkiyê bike ji bo vê êrişê. Yanî tu ji bo vê kesê tu yê hesî. Belê rast e ji xwe dema bijin em bijin Amerîka em bijin dagirkeriya Tirk yanî yek cî de ne NATO hêza yekemîn ya NATO û artêşa duyemîn a NATO ne. Ji xwe zaten pêlanê ku Amerîka dideynê Di Rojhilata Navîn de ê pêk tîne yanî ê dideyne Amerîka ê pêk tîne yanî Amerîka û Brîtanya dideynin ê pêk tîne jî di Rojhilata Navîn de Tirkiye yanî hakî wek em bêjin pir caran wek em dibêjin kûçikê wan ê ku ji wan re dûv tiştan dikeve wan digirê yanî ew nêçîra xwe dikin ew jî diçê ji wan re tîne. Dagirkeriya Tirk nihakê rola wê nake ev e bi vî rengê hanekê ye. Li hemberî Tevgera Azadiyê êrîş pêk anîn armanceke sereke ya NATO'yê ne tenê ya em Tirkiyeyê ye. Ji ber çi? Ji ber ku felsefeya yan jî îdeolojiya ku di Rojhilata Navîn de pêş xist. Yanî ev hêzên rojavayî ê ku DAIŞ dane avakirin, kirine bela serê welatên Rojhilata Navîn. Lê ema wan tu carî bawer nedikir, bawer nedikir ku hêzek derkevê Yanî wan xeyal dikir digot Sûrî me rewşa wê xerab kiriye, artêşa wê nikarê, Iraq ji xwe berê nakokiyê wê hene, dewlet wê nikarê, welatên kendavê artêşê wan tune ne, Urdun jî qirîzekê jiyan dike, Libnan jî artêşa wê nake tune yanî herêm giştî artêşê wan mirî bûn. Gotin wan dema DAIŞ ava kir, wan digot wê temamî projeya xwe pêk bînin. Lê ema ya ku derket ortê bi serkêşiya Tevgera Azadiyê gel Firsetek dît xwe bi rêxistin kir. Gelên ku berê her tim şer di navberê wan de hebû, bûne yek dest, bûne yek hêz, hêzê xwe, tifaqa xwe ava kirin, li hemberî DAIŞ'ê şer kirin. Wan tiştekî vî rengî xeyal nedikir. Ênhakê ya ku ew tifaq dayî ava kirin, Tevgera Azadiyê bû. Ji ber wê kê bercewendiyê wan hakê bi temamî li herêmê xira bûne. Bercewendiyê wan ê NATO'yê bi temamî li herêmê xira bûne. Ji ber wê yekê Niha êrîşa dagirkeriya Tirkiye ku dixwaze li ser herêmên parastina medya ser tevgera azadî pêk bîne bi erêkirina wan yekê ye. Çûndina Sudanî ya wir çimanê berî Sudanî pêlana yê neke çûndina wî Amerîka ev ji kengî de li ser wê biçê wê biçê wê biçê serdana Erdogan jî wilo bû. Yekser serdana Erdogan ya Iraqê hat diyarkirin, yekser ya Sudanê jî hat diyarkirin. Tifaq esasê wênakê tifaqê hatinê enerjiyê û ê di aliyê leşkerî de hatin pêkanîn di navbera Sudanî û Biden wan de çêbûn. Ji xwe tifaq hemû tiştê xwe li wir pêk anîn. Niha serdana Erdogan, serdana Erdogan yanî wek berdewamkirin ji çûndina yanî ji tifaqên ku Sudanî û Biden re danîne. Ji ber ku Tirkiye hêzek NATO ye, planên NATO pêk tîne. Dema dibêjin êrîşên dagirkeriya Tirk li ser Başûrê Kurdistanê û Iraqê xetariyê ser Iraqê tenê nîne. Planeke wan pir berferah e. Dagirkeriya Tirk çavê nake yek tişt e. Tenê destkeftiyên gelê Kurd têk birin. Tevgera Azadiyê dixwaze wê bi dawî bike ku karibe bi destê wê nake were, dixwaze Başûrê Kurdistanê bi temamî dagir bike. Armanca wê sereke ew e. Lê ema çûndina artêşa wê nake tê wata artêşa NATO li wir de. Artêşa NATO di wir de em bala xwe bidê de. Milê rastê Sûrî, Rûsya yanî. Armancek sereke ku Amerîka wek xeteriya sereke ew Çînê xeteriya sereke di plana xwe de danîne. Alîk Rûsya. Alî çapê jên bala xwe bidinê de dema bidin Îran tê. Îran jî manhakê şer û pevçûnê di navbera Amerîka û Îsraîl û Îranê de ji alîkê ve ev mijara hanêkê yani dagirkeriya Tirk dema gavekê pêk tîne bêguman gavek ji bo wê ye Ema gava din jî ji hesabê NATO dike. Ji ber ku plana berjewendiyê NATO tê de nebe, NATO destekê wê nediyê de. Desteka didiyê de gelê Kurd qir bike lê ema kêleka wê nake têkeve navbera Îran û Rûsya. Ma armanca wa ye sereke jî dixwazin xeta Îranê jî qût bikin. Planeka dor li Îranê teng dikin. Bêguman, bêguman ya NATO plana yanî çûndina tifaqên ku ku Iraqê bi yanî Amerîka bi Iraqê re girê dane, armanca wê sereke Îran e. Yanî ji bo Amerîka belkî Amerîka wisa rast rast dijminatiya gelê Kurd nake. Ji ber ku tifaqa wê û dewleta Tirk heye hevalbendê hevdûyê NATO ne. Ew destekê dîdiyê de pêlanê dagirkeriya Tirk tiştekî dîdiyê de beramberî wê nake tiştekî jê dixwazê. Bi vî rengê henekên hakê Amerîka ew dixwazin hêzên Rojavayê dixwazin li Îranê teng bikin, Îranê dorpêç bikin. Yanî dema çeteyên dagirkeriya Tirk ji Sûrî û çûn aliyê Azerbaycanê, aliyê Ermînyayê li Qerebaxê ew herêm girtin ma armanc çi bû? Armanc dixwestin gelê Ermenî qir bikin yanî ewqa destek dane dagirkeriya Tirk û dinyayê çavê xwe ji komkujiyên yanî herêmek bi giştî 150,000 kes di di 24 saetan de ji herêmekê derxistin guhertina demografîk e sûcekî dijî mirov e sûcekî şer e li gorî qanûnên navnetewî. Her kes çavê xwe jêr girt ji ber armanca sereke çi bû ya NATO? Armanca wan Îran dorpêç bikin. Heke ji aliyê Azerbaycanê ve eger em bala xwe bidin di dema dawî de di aliyê Azeriyan de li hundirê xaka Îran de êrîş pêk tên. Yanî di wir de pir lê tengav kirine. Niha dixwazin eger em bala xwe bidin de dagirkeriya Tirk çeteyên Sûrî hazir dike ji bo êrîşên herêmên parastina medya bike. Dixwaze çeteyên Qaîdê, Ozbekistan û Qirgîzistan û û Cebhat Nusra û DAIŞ'ê wan dixwaze tevlî şer bike dijî tevgera azadî yek plana xwe ya li dijî Kurdan pêk bîne ya din jî van çeteyên han ku sunne ne, dixwaze deynê ser sînorê welatekî şîa, dixwaze nakokiyek bi vî rengê hanekê derxê, zêdetir li Îranê dorpêç bike. Xeteriya, xeteriya yanî plana çûndina Erdogan ya ku serdana wî ya Iraqê û û planên ku dideynê, xeteriya wê nake ne ji bo gelê Kurd tenê ye, erê rasta rast gelê Kurd hedef tê girtin, lê ema gelê Kurd di deh salên dawî de xeta parastinê a welatên Ereba bû. Di Ereb dibêjin çi? Yani di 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 helbestê xwe de dibêje eger te Sûriye û Iraq te winda kir, te berê reş berê reş tê navenda we ya oliyê ne, dibêje eger te Sûriye û Iraq winda kir, te berê reş winda kir. Xeta parastinê ku di vir de parastina Sûriyê de kî dilîst? Gelê Kurd dilîst. Xeta parastinê a Iraqê kî dilîst? Tevgera Azadî dilîst. Ê eger niha kê Iraq ku şaşîbûnekê bikê, derbasî vê pêlana hanêkê bibê bi dagirkeriya Tirk re li gorî wê tev bigerê, Wê Iraq wê winda bibe. Dema Iraq winda bû, welatên Ereb û welatên Kendavê welatên bê parastin in. Welatên bê parastin in. Ev rastiyeke wan e. Dema Iraq, gelê Kurd xeta parastinê ket ji xwe yekser wê bigihîjin heyan Yemenê. Dema giştin Yemenê jî ji xwe tê di ortê de tiştekî navê wî nake welatên Ereba yan jî îradeya Ereban gelê Ereb namîne. Her tişt wê têkeve di destê dagirkeriya Tirk de. Hesen her bi vê ve girêdayî em bijîn dikarin bi taybet Îran vê rewşê dibîne û ji ber vê yekê em bijîn aloziya di nava demên dawî de di navbera wê û Îsraîlê de dibin em bijîn piştevaniya ji bo Filistînê de ji bo ewlekariya xwe hîn zêdetir dibe. Ji ber ku te jî anî ziman yan beriya niha jî bala min kişandibû tu temaşe dikî li bakurê Îranê beriya niha jî gelek caran Tehranê Azerbaycan hişyarî kir ku Îsraîlî li sinorê Metîn bi cih kirin, tevgera wan zêde dibe. Li aliyeke din weke de got ev êrîşên dagirkeriya dewleta Tirkiyê ku dixwaze Vê carê aliyê rojavayê Îranê bi awayeke giştî bike xeta NATOyê û hemwextê vê yekê jî hem Îranê ji Iraqê bide qutkirin û bi vî awayê jî danûstandin di navbera her du welatan de dibike. Di wextekî bi vî awayî de ev hem çwan Iraq vê yekê qebûl bike, Îran wê çawan li hemberî vê yekê bisekine. Li aliyeke din di nava rojên dawiyê de careke din gefxwarineke zêde di navbera Îran û Îsraîlê de dest pê kiriye. Ew dibêje ez ê de tune bikim, ew dibêje na wela ji xwe min hazir kiriye de hemû tu li bendê be. Yanî ev yek Rojhilata Navîn wê hîn aloztir bike? Serdar bê guman eger ku mirov li rewşa dawiyê dinêre ev. Yani em bêjin êrişa dewleta Tirkiyeyê ya li ser Başûrê Kurdistanê û li ser an we bêje herêmê parastinê li medyayê ev ê vê carê agirê li Rojhilata Navîn. Wê hemûyê geş bike. Bê guman çima niha dewleta Tirkiyê herî destpêkê de çima bi çi Îraq tehdîd kir bi qutkirina ava Dîcle. Belê. Bi wîna dest pê kir, li gel wîna jî gefên xwe her ku çi zêde kir. Yanî got eger ku tu destûr nedî ez li hemberî Herêma Parastina Medya şer bikime ango tu dengê xwe bikî ez ê avê li ser te qut bikime. Qutkirina avê heman demê tê wateya ber bi xelayekê rêvekirine. Li gel wîna jî piştî hingê bazariya neftê kir ango petrolê kir. Her ku her ku Îraqê dewleta Îraqê xweste hinek tawîza bide ango erêkirina bike li gel wîna jî dewleta Tirk a dagirker tawîzê zêdetir ji dewleta Îraqê xwest. Li gel wîna jî ev hevdîtinên vê dawiyê jî bêguman ne tenê Tirkiye ye. Yek ji aliyê hundirîn de PDK dextê li ser Îraqê dike dibêje ke yek tê Destûr bidî kî Tirkiye Başûrê Kurdistanê cihê ku Tevgera Azadiyê lê heye yek bi yek dagir bike. Di du tê li hemberî wê na daxuyaniya nedî. Sê, rêkên ku diçe Tevgera Azadiyê heman demê em bibêjin ji aliyê Behdînan ve, ji aliyê Mûsilê wan deran ve ango rênkê sereke ku biçe Tevgera Azadiyê tune bike wê Îraq tê jê re destûr bidî. Li gel wîna jî. Ji xwe jinha ji xwe re amade kiriye. Yanî em bijên hele yenekê ji xistiye armanca xwe PDK ji xwe em bijên herêma Hewlêre, Duhoka, Zaxwe hemû Herêma Behdînan hemû bin kontrolê de. Dibêje ha wila em piştî êrişeke li dijî Partiya Karkerên Kurdistanê wila yeneke ji piştevaniya wan dikir em ê heta Silêmaniyê jî biçin. Piştî heta Silêmaniyê çû ji xwe xeta Başûrê Kurdistanê hemû çû. Belê. Serdar niha çi destê we de maye halê hazir? Eger ku mirov li gorî raya giştî halê hazir niha dinêre yeneke li hemberî vê yekê ye. Herî dawiyê jî cejna Newrozê bû, Bafil Talebanî ragihand ku em alîgirên Yekîtiya Nîştîmaniyê Kurd in ango em Yekîtiya Kurdî dixwazin. Em li dijî hemû hewldanên dagirkirina Başûrê Kurdistanê Kurdistanê ne. Ango qesta wî ji Tirkiye heman demê PDK û Iraqe ku hewl didine ku Başûrê Kurdistanê dagir bikine. Niha PDK bi her awayî xwe radestê Tirkiyê kiriye. Bi her awayî erê kiriye û heta pêşengiyê jê re dike. Ne tenê di. Heta divê yene kej were ji bo ku em tam encamê bigirin. Niha Yani rê jî nîşan dike. Ji bo raya giştî, ji bo raya giştî vê xiyaneta PDK'ê, vê hevkariya PDK'ê piçekê binixumîne, dibêje ne tenê ez, gerek YNK jî tê de hebe. Ango eger YNK jî bixîne nava vê lîstokê wê bêje kî demekî ne tenê em, YNK jî Îraq jî li hemberî vê partiyê ne. Ango ev partiyekê ku gel dagir dike û yanî li gorî zimanê Tirkiyê dixwaze hemû tevgera azadiyê tune bike. Li gel wîna jî maya ku li Kerkûkê qewimî ne ew bû. Erêkirina vê yekê bû. Heman demê şehîdxistina heval Zelal. Li gel wîna li Silêmaniyê heval Nagihan Akarsel, heval Ferhad Dêrik. Li gel wîna jî welatparêzên ku ji ber zilma Tirkiyê revî ango doza siyasî revî xwe li Başûrê Kurdistanê girtî li hemberî wan e. Ev siyasetekî topyekîn ya li hemberî gelê Kurd e. Serî de yan Amerîka jî bi vîya wî, Kurdekê ku di xeta PDK'ê de dixwazine xwe bidine meşandin, hemû tevgera azadiyê jî bi vî awayî bikine û li gel wîna jî eger ku neyê xeta PDK'ê jî ev çeteyên ku va derdora kom kirîn ên bi navê parastinê yên bi navê Pêşmergê Roj li gel wana jî bi Vegihînin ser herêmê parastina medyayê. Ji xwe Newroz fedeke bi xwe jî tengav bûye. Heta ev hilbijartinên deman dawî dê jî ditirse beşdar bibe. Ji ber ku êdî polîtîkaya ku dameşandin, kiryarên ku pêk anîne êdî di nava xelkê Başûrê Kurdistanê bi xwe rastî helwestekê zêde tê. Ji ber ku dema me jî êdî diçe em derbasî gotina dawî bijîn Newroz bo mijarê. Belê niha ji xwe li Başûrê Kurdistanê tenê yekem partiya ku dibêje em tevlî va hilbijartinan nabin PDK ye. Yekem ew e. Li gel wîna jî yeneke ragihand ku em ê tevlî bibine. Heman demê goran gotin em ê tevlî bibine. Heman demê PJAK'ê wan hemû got em ê li gorî tevgera azadiyê wan got em ê tevlî bibine. Niha çima tevlî nabin? Yek berjewendiyê wan e. Di du jî ew kursiyên ku heta niha girtîne di nava xwe de wê êdî nekarine wana desteser bikin ji ber ku rastiyê wan eşkere ye. Belê yanî şikestina xwe dibîne ji ber vê yekê jî ji bo ku ev şikestin pêk neyê Heta di çapemeniya Başûrê Kurdistanê de ji ev nûçeyên bi vî awayî derbas dibû. Ji bo ku ev hilbijartin weke hilbijartineke ne demokratîk, ne zelal, ne şefaf pêk were, PDK ji niha de dest bi amadekariyan dike û di bin re jî dikole. Me got di nava hefteyê de gelek bûyerên ku weke rojevên sereke derketibûn pêş yek ji xwe hema ji herêmên bigire heta ev êrişên li ser herêmên Başûrê Kurdistanê Rojhilata Navîn me xwest em destpêkê Hinekî qala wê bikin ya duyemîn jî li Bakur Rojhilatê Sûriyê hilbijartin heye. Di sihê Gulanê de hilbijartin pêk were û di vê çarçoveyê de jî em bijîn hêdî hêdî rengîniya hilbijartinê li baş li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî xuya dike. Li heft kantonan lijnên hilbijartinê têne avakirin. Herî dawiyê PYD û Kongra Star ragihandin ku ew bi rengê tifaqî beşdarî van hilbijartinan bibin. Ji bo hilbijartinan. Sibe jî Kombûna Jinan a Zenûbiya bi daxuyaniyek radigihîne ku ew jî beşdarbûyîna xwe bide çêkirin. Ji hilbijartinên li Bakurê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê yên li derdorê heta yên li derve jî normalde min dixe nava coşekê wisa niza ji hilbijartinan hez dikim. Yanî hilbijartin nûbûyînê dide çêkirin aslinde. Nûbûyîn hilbijartinê çêdike. Hilbijartin jî wê nûbûyîna di nava civakê de. Yek kêmaniyên ku hey rexnedayîna wêna bi va hilbijartina tê çêkirin. Li gel wîna jî ev hilbijartin bi projeyê xwe, bi gavên xwe yên nû di nava salên ku piştî hilbijartina em bibêjin herî dawî di sala 2017 yan de ev hilbijartin pêk hat, li sê kantona pêk hatin. Bi van bi van şaredariyên nû re aslında civak em bêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê ev rêveberiya xweser dibe, PYD dibe, Kongra Star dibe, Partiya Sûriya Pêşerojê dibe û Zenûbiya dibe. Ku ji xwe wê bi van çar beşan wê tevlî hilbijartina bibine. Dixwazin aslında rexnedayînekê ji bo vîna bidine çêkirin. Çi hebû, çi kêm ma û heman demê qadên berfirehkirî çawa ji sê kantona wê derbazî heft kantona bibe. Herêmê rizgarkirî wê demê nebû. Ev herêmê rizgarkirî di nava van salên dawiyê de. Çawa hatin birêxistinkirin, tenzîmeke çawa da avakirin, li gel wîna jî gazindeyên gel çi ne? Gazindeyên gel çi ne? Li gel wîna jî ev şaredarî bi kîjan proje û plana diçe va hilbijartinan? Aslında hilbijartin ji bo wîna ye, ji bo wîna tevahî gel jî heyecan digire. Em wek te gotiye di dema derbasbûyî de careke din jî hilbijartin li li Rojavayê Kurdistanê li sê kantonan pêk hatibû lê herêmên rizgarkê bi taybet mesela li Dêra Zorê, li Reqa, li Tebqa, Minbic. Minbic ez mereq dikim kesên ku biçin wir ji bo ku dengê xwe bi kar bînin demên derbasbûyî jî bi kar anîbûn lê çawa bi kar anîbûn rejîmê kesek destnîşan dikir digot ev û xelas yanî te her dengê xwe ji bo wê yekê bidî ne ku tu herê ji bo kesekî ku tu dixwazî tu wê bidî. Em hinek tiştan di wê dema ku hat hilbijartin çêbûyîn dema berê de 2017 wan de Dayikên kal hebûn ê çûn ser sindoqan. Hesen wê demê dîmenê ku herî li ber çavê min man yê Efrînê bû. Dema ku bi dahol û zirûnan diçin dengê xwe didin. Dema ew dîmen. Bêguman her herêmekê taybetmendiyeke wêneke hebû. Ê wisa bala me ro dikişandin dayik û bavên temen temenê wan zêde mezin. Digo carê hilbijartin çêdibûn em neçûn ser sindoqa. Çima nê ji ber ku kesên ser bikevin diyar bûn. Ser bikevin diyar bûn. Bi vê kalbûna vê kalbûna xwe niha kêm hatine ji ber ku ev cara yekemîn e ev cara yekemîn e ku hilbijartinek demokratîk di herêmê me de pêk tê. Em hatine dengê xwe cara yekemîn hinek însan temenê wan 70 sal bû digot cara yekemîn e di jiyana xwe de ez çim ser sindoqa dengê xwe didim. Ev tişteke pir balkêş Yani vîna xwe nîşan dide, îrodeya xwe eşkere dike. Niha ez heval Serdar got, niha ke ez meraq dikim gelê Menbic, Dêrezor, Reqay, Tabqa dema biçin ser hilbijartinan wê helwestê wan çi bî. Carê yekemîn e ku hilbijartinek ew bi xwe ew bi xwe rêveberê xwe diyar dikin. Ne desthilatdariya heyî jor ve kesan ji wan re diyar dike, serokê wê diyar e, endamê meclisa wê diyar e, her tiştê wê diyar e. Ew bi xwe nehekê dengê wan dengê wan qedera wan diyar dike. Kesên rêveberê wan ê ku xizmetê ji wan re bike, dengê wan wan kesan diyar dike. Yanî yanî helwesta wan çi ye yanî çi îhsas dikin. Ji xwe ev Hesen ew jî heye hem ên carê yekemê deng bikar bînin hene û hem jî ên ku beriya niha gelek caran dengên ji bo kesî diyarker hate hilbijartin yani ji bo ku mecbûr bûn ku mecbûr bûn biçin ser ser sindoqan ew kesê diçûn jî kesên mecbûr bûn ji ber ku eger neçûban memûrê dewletê bûn mecbûr bûn neçar bûn herin. Ev hilbijartinê hanêkin ha bêguman wê guhartinekê bi xwe re Hilbijartin yanî qanûna Yekîtiya Şaredariyan hat dayîn. Ev bi xwe bi serê xwe bi 62 xalan guhartinek bû. Sîstemeke nû, sîstemeke nû kesayetên nû civak hilbijêrê xwe ew diyar dike. Ev e şeklê herî xurt a demokrasiyê ku tu bi xwe rayedarê xwe diyar bike. Bi vî rengî hinekî çûndina ser sindoqan, projeyên nû, guhartinên nû di bajara de. Ruhê nû, ruhê nû. Li vir niha di xebatên ku niha kê komîte hatin avakirin îda niha gorî em dizanin partiyên siyasî giştî civînê xwe li dar dixin. Ê ku dixwazin serbixwe tevlî bibin, ê dixwazin tevlî tifaqan bibin, kesên serbixwe ku projeyên wan hene dixwazin ji bo xizmetê ji bo bajarê xwe re pêşkêş bikin niha ke her kes ji wan her kes ji wan ketiye nava liv û tevgerê de. Ji bo ku hilbijartin bi vî rengî henekê bi awayekî rêkûpêk herê. Partî min ji xwe Hesen her di heman çarçoveyê de em bijîn hem pyd û hem jî Kongra Star Wan pê hilbijartinên pêşwextê pêk werin di nava gelî de ji bo ku namzetê xwe bixwarin destnîşan bikin. Ew şêw ew xwe jî şêwazeke şêwazekî ku tu namzetê xwe derxê ne ku tu diyar bikî ku gel bi xwe wan diyar bikî. Ev ya stratejî di ba li hilbijartina dawî de jî dem Partî li Bakurê Kurdistanê de. Serdar ez vê bibêjim bibûrîne heval Hesen ez dixwazim vê bêjim. Niha aslında hilbijartinê li Bakurê Kurdistanê bû hem bibêjin nimûne hem jî bû tecrûbeyek ji bo Bakur Rojhilatê Sûriyê. Niha li herêmên rizgarkirî Partiya Sûriya Pêşerojê em bibêjin û heman demê wê kombûna jinan a Zenûbya. Niha civînên gel li dar dixînin li gel wîna jî li kantonên Cizîrê hem Kongra Star hem jî PYD civîna ji gel re li dar dixînine û di nava van kesan de kesên ku werin hilbijartin wê di pêşwext hilbijartin were çêkirin û ev pêşwext hilbijartinên ku were çêkirin kesên ku werin hilbijartin wê bi van namzetan biçin hilbijartina sihê gulanê. Aslında mirov dikare bibêje bi van hilbijartinan re ya pêşwext re civînên ku were çêkirin re gel aslında vîna xwe nîşan dide bi sereke. Li gel wîna jî hilbijartinek sereke tê çêkirin wê çawa tev bigerîne û çawa rêxistinbûna xwe bidin çêkirin. Lê tişta ez meraq dikim ev partiyên ku vê dawiyê. ku ev 12 sal e şoreşa Rojava hatî lidarxistin, ev partî û rêxistinên ku tevlî rêveberiya xweser nebûyîn, projeyê wî na neecibandin, projeyê wî na na tevlî projeyê wî na nabine lê çawa bû ku di van hilbijartinê dawiyê de namzetiya xwe eşkere kirin, li gel wî na jî çûn ruxseta xwe girtine. Ev wê kîjan plan proja tev bigerîne û heman demê xizmetekê çawa ji bo vî gelî bike. Erê, ev wê xizmetekê çawa ji bo vî gelî bikine. Ev kesê ku 12 sal e xwe ji şoreşê dayî aliyekê, ji niha û şûnde wê çi bikine. Ji xwe ne hilbijartinê xwe jî ew e. Kesên bi vî awayî dema diçin jî ew ê tiştekê bêje û ku kesên li pêşiya wan ê çiqasî bide razîkirin ev ê di encama sindoqan de wê diyar bibe. Ji bo wê kê ev di sihê gulanê de wê diyar bibe. Lê bi taybetî di hilbijartinan de dema ku em temaşe dikin niha amadekariyek jê re tê kirin diyar e ku li kantona Cizrê herî zêde dibêjin partiyên siyasî hene. Wê ji bo hilbijartinê bikevin nava rîkberiyê de wê tifaq bi çi awayî bin wê partî çawa bin ji bo serbixwe kesên serbixwe Weke namzet werin destnîşan kirin wê bi çi awayî bin. Ev hîna di nava demên pêş de ji wê hîn zelaltir bibe lê diyar e ku rikberiya herî zêde an ku em bijîn ya ku herî zêde wisa balê bikêşine wê li herêma Cizîrê be. Rast e ji ber ku herêma Cizîrê tê herêma naskir ku herî zêde partiyên siyasî lê hene. Yani partiyên siyasî ê heyî li Rojava yan jî Bakur Rojhilatê Sûrî yan jî Bi giştî di herêma Cizîrê de hene. Yanî navendê wan yê sereke giştî ew der in. Niha ke civînê wan yanî ew partî bi xwe civînê xwe li dar dixin. Hinek jê belkî her çiqasî naxwazin şikere şikere bi navê xwe bêjin bixwazin têkevin hilbijartina de ema di bin navên sereke di bin navên cuda de wek kesayetên serbixwe wek şandin nav aliyê namzetê xwe têxistin nav hinek partiyên hevalbendê xwe de dixwazin. Yanî ew her insanekê ya giring ne tevlî bûn yanî kî werê ser sindoqa bila werê dawî da ê diçê ser sindoqa gel gel diyar dike. Gerek mero mero ya pir rehet kî dixwazê ser sindoqan xwe hilbijêre bila xwe hilbijêre. Yani ev ji bo her kesî vekiriye kî xwe dilbijêre bila hilbijêre. Nakokî hene mesela hem bijîn PYD û Kongra Star di nava tifaqekê de beşdarî hilbijartinê dibin. Lê em bijîn ha partiyên din du partî dema ku di nava tifaqekê de beşdarî hilbijartinê bibin ê li vir sîstema hevserokatiyê hene. Her kes em bijîn an jinekê diyar bike yan jî mêrekê diyar bike wê çawa bibe? Yanî Rêveberiya Xweser di nava xalê wî nade, di nava rêziknameya şaredariya de. Sîstema hevserokatiyê ez ew ya tiştekê ji bo yekê nabêjim sedê sed. Ji xwe hate gotin. Di nava rêziknameya hevşaredariyê de bi vî awayî ye. Tu partî, tu rêxistin û kesayetên serbixwe bê hevserokatî nikare were hilbijartin. Heman demê were hilbijartin jî hevserokê were diyarkirin. Ev biryarê wan e yan jî nayê pejirandin. Mesela em bijîn Partiya Çepên Kesk û em bijîn Partiya Kesk bi hev re weke tifaqekê beşdar bûn. Her yekî ji wan e endamekî xurt ji bo wiya diyarkirinê wê çawa bibe? Ew na ew di nav xwe nav berê xwe de dema dema wextê biçin ser sindoqa tu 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 mana komîteyek heye navan qebûl dike. Ew ji bo ji bo hevserokatiyê dema dibêje hevserokatiyê eger tu ketî tifaqekê de gerek yek ji wan namzetek jin diyar bike. Eger diyar eger diyar neke wê çaxê ew ew nakokiya wan partiyê yanî qanûn biryar qanûn qanûn heye. Tifaqan de wê hinekî Na na. Ama ev jî zehmetî heye mesela hem dibêjin ya Partiya Yekîtiya Demokratîk û Kongra Star bi hev re dikevin Serdar em vîna dibêjin em bîr nekin em bîr nekin em Kongra Star û wana dibêjin PYD dibêjin li heman demê wê Partiya Sûriya Pêşerojê û Kombûna Jinan a Zenûbiya jî bi tifaq bikevin hilbijartinê. Haş xwe Newroz min tê qala wê yekê kiribûn. Niha em dibêjin ya PYD û Kongra Star bi hev re tifaqekî de beşdar dibin. Ê wê demê em wisa jî li gorî min weke mafxwarineke ji bo jinên ku di nava PYD'ê de jî derdikeve pêş. Ji ber ku hevseroka jin wê her tim ji Kongra Star be, ê zelam wê ji PYD'ê be. Na, na, ne. Serdar vêca bi vî rêbazî çawa dibe? Yek, eger jin ji PYD'ê be jî, ji nava meclisa PYD'ê be jî, bi awayekî otomatîk hemû jinên ku di nava PYD'ê de rêxistinê dîtirê de di nava rêxistina Kongra Star de cih xwe digirin. Na, na, bi vê namzetî tevgerê. Ez vê bêjim heval Newroz. Ez bêjim Hesen, niha bi di bin sîwana Kongra Star de diçe hilbijartinê. Eger ku ji PYD'ê were hilbijartin jî, ji PYD'ê were hilbijartin jî bi nasnameya xwe ya jin tevdigerê. Eger ku bi nasnameya jin. Ez vê bêjim, na na ez vê bêjim. Sîwana, niha Kongra Star sîwaneya. Hemû jinan. Jinên partiyên siyasî meselen ê PYD nav dana, ê Yekîtiya Suryanan nav dana, rêxistina Sara. Viya aydineke dema ku em dibêjin PYD beşdar dibe, endamên PYD hemûyên PYD'ê ne. Ger xwe ên Kongra Star be ew dibe tiştekê cudatir. Niha Kongra Star her du yek tişt in ha. Kongra Star Sîwana. Di hilbijartinê de du partiyên sereke dibe ku dibe di hilbijartina de ma niha ki Yekîtiya Jinên Suryanî jî endamek endama Kongra Star a. Endama Kongra Star a. Ew ya jî wê çaxê tu bêjî eger te got Kongra Star wê çaxê tu bêje jin wê dibe ku Yekîtiya Suryan bê dibe jî ya Hey'a Niştîmanî ya Erebî bê ma Kongra Star ne tenê em bêjin Serdar ez bi mînak bidim. Mînakan bibêjin Sema Bektaş. Ne, berdevka PYD'ê ye. Berdevka PYD'ê ye. Lê eger ku di hilbijartina de, mijara hilbijartinê de be, wê ne li ser kotaya PYD'ê, wê li ser nasnameya xwe ya jin bi Kongra Star biçe hilbijartinê. Wê bi vî awayî tensîq hatiye çêkirin. Ango hemû jinên ku werin hilbijartin bi nûnertiya Kongra Star wê biçin hilbijartin. Mînak heval Sema Bektaş mînak em dibêjin mînak ku tiştek wisa hebe nebe em nizanin lê em mînak didine ya jî filan kes dibe. Ê wê bi vê nasnameyê biçe hilbijartina. Ji bo vê mijarê gelek pirsê min heye lê di hevalê me dibêjin zêde wisa dema me tune ye ji ber vê yekê. Ji bo beşdarbûna we ji em gelek gelek spasiya we dikin Hesen Remo hevalê me edîtorê beşê Navenda Nûçan a beşê Erebî û her wiha Newroz Demhat pêşkêşvan û edîtorê beşa Navenda Nûçan a Bultena Jin em dibêjin gelek gelek spas ji bo nirxandinên we yên rojava di nava hefteyê de. Belê bînerên hêja bi vî awayî em careke din tê dawiya xelekek din ya bernameya rojeva ronahî û dibêjin bûyer û mijarên sereke yên ku weke rojev derketine me di nava hefteyê de me hewl da em binirxînin. Nirxandinê me jê li ser van bûyeran bi vî awayî bû em dibêjin heta careke din werin pêşiya we bibînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.